Dem baş Rêveberê Amara Silêmaniyê Mehmûd Osman bê nartî ragihîne ku îsal form min de baş nakin bi ser derçên zanko peymangehên me besa damezrandine ew belka dê mifa ji van forman werbigirin ku sala berê pir kirine û nehatine damezrandin. Mehmûd Osman radigihîne jî ku Wezareta Perwerdê daxwaz li wan kiriye lezê bikin li damezrandina mamostayan lewra di niha de ew mijûlî wê yekê ne ku mîlakatên perwerdeyê werbigire bêyî ku amaje bi hejmara evan mîlakatan bike ku Wezareta Perwerdê daxwaz kiriye. Endamekê Lîjna Amadekariya Kongirê Netewî yê Kurd red dike ku behsê paşxistina girêdana Kongirê Netewî yê Kurd hatibe kirin li roja 15 Eylûla vê mehê û dibêje jî karên wan yên lîjne heya niha jî berdewam e. Xelîl Îbrahîmê ji BNRT ragihand jî ku lîjne li karên xwe berdewam in û heya niha jî du pirs mane ku gotûbêj li ser tên kirin û yeklayî nebûne û da xuyakirin jî ku ew du pirs pêk tên ji wê yekê ku modêla kongirê çawa be û 600 endamên kongirê jî Çawa bi ser çar parçên Kurdistanê de bihêne dabeşkirin? Tora Mîdya Rûdawê ya ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê bersiva saziyên mîdyayên Partiya Kargerên Kurdistanê PKK dide. Hevdem jî red dike ku bi parê Dezgeha Hewalgiriya Tirkiya MÎTê bihête birêvebirin bo dijayetîkirina pkk û PYD. Li gor ragihandinekê ku Tora Mîdya Rûdaw belav kiriye, tê de hatiye ku Rûdaw pêwîstî bi peywendî û parê Dezgeha MÎTA Tirkiya nîne. Lewra eger pkk grûbek li ser wê yekê li ber dest de ye ku rêkeftin navbera Tora Mîdya Rûdaw û MÎTê de heye, bila belav bike ku bi axiftina wan nek tiştekî destkir bînin ku kes nizane nikare bixwîne ku ev xwe jî dirûst kirine bo lêdana Rûdaw. Latîf Mistefa Serokê Fraksiyona Goran li Parlemanê Iraqê red dike ku hemû birgehên madda 23 taybet bi hilbijartinên Kerkûkê hatibine hilweşandin. Di konferansekê rojnamevanî de Latîf Mistefa ragihand, Pêştir madde 23 bi sedemê kêmterxemiya Yeketiyê û Partiyê hatiye pejirandin û li dîfra jî daxwaza hilweşandina vî madê hatiye kirin. Lê her du alî di rêya ragihandinên xwe ve bi şaştî zanyarî li ser hilweşandina vî madê xistine ber çav bi awayekê her alî bo berjewendiya hizba xwe belav kirine. Osman Baydemîr, Serokê Şaredariya Bajarê Mezin ê Amedê ya Bakurê Kurdistanê ragihand damezrana otonomiyê, xweseriyê ya demokratîk weke şîrê dayikê helal e bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Li gor nûçeyeke Ajansa Firat, Osman Baydemîr di civînekê de li Viyenna paytexta Nemsa ragihandiye, Bo yekê qonaxa aştiyê ku Newroza îsal li Tirkiye dest pê kiriye, berdewam be pêwîste hikûmeta Tirkiye gavên cidî pavêje. Piştî binpêkariyên emnî yên vê dawiyê li bajarê Qewmîn, Wezareta Navxwe ya Iraqê ragihand ku planeke emnî ya nû amade kirine û lê çend rojên dahatî jî de li bajarê Bexda dê bête cîbecîkirin. Di daxuyaniyekê de bo Radyoya Dîcle Adnan Esedî birîkarê berê yê Wezareta Navxwe ya Iraqê tekîd kir ku ev plane pişt bi hewl û çalakiyên hewalgiriyê girê dide her wiha jimareke kamêra jî ji bo çavdêrîkirinê li tevaya cadên Bexda dihêne danîn. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Hevgirtî daxwaz ji hikûmeta Iraqê kir ku bi lez lêkolîna li bûyerên Kampa Eşrafê li parêzgeha Diyale bike. Teyekî cî kiriye ku parastingehnê rûniştvanên vê kampê ku birîna li endan ku pêk tên ji endamên Rêkxirawa Mucahidîna Xelq li stûya hikûmetê de ye. Di beyannamekê de îro Ban Ki-moon ragihandiye jî ku bi dilgiraniyeke zor ve li bûyerên Kampa Eşref berê xwe dikin. Her şad û bextewar bin.